Wekî min mekin, qala malê bavî mekin. Êr bernedin nav dilî min, kul birînim ve mekin. Ah kekê min kim Hüseyno, lo gencî ayîn gerano. Ah pîrê min kim Hüseyno, lo gencî Çawa bi xêr temaşewanên me, em îro jî bi bernameyek Nûr Heqê me bere xwe dîsa da Semsûrê, em hatin qeziya gunda Dilkiya. Vira jî gundik şîniyê xwe jî hene, milet niva havîna hatine yî nav erdê xwe de ne. Me gale ka miletî me nav erdê xwe de çi îş dikin, em ê carê tev mîkrofon dirêj miletî xwe bikinî û carê nav gund bigerin. Xaltî çawa te bi xêr? Xêr selamet û xêra te. Xêr bê navê te bi xêr? Navê bes e. Xaltiyê bes e. Kurmancî bes e. Em em bi kurmancî em bên bes e bes e. Em kurmancî bên bes e bes e. Bes e bes e. Na xaltiyê min tu çir dikî li vî gundî tu durumî te yê çing e niha hûn çi îş dikin? Em ê titûn dikin. Titûn têre em çi re bibin vi? Hem şenok ne nikon ne. Çi titûn hewkî ber hev dikeve hewkî hûn qezenc xwe. Ne merê şekirî qêlî xwe re îlacî wî dide î rind e. Ok merê şenekir jî nawe. Her tişt in goya hewkî. Gî bîlîc gib gübre cot pere işte merê mesref kirî duwek nekir jî nawe. Îna teze va gundî em bên wextê îşe miletê ki bajêr in jî tên. Erd merdê xwe hey tên nav erd havîna hewkî vi dere şîn dibe. Em ê va dihek rûnewtine. Ji malê we li bajêr in? Bûne me nikon mala me bajêr e. Korka guhan hevê lî hatiye duyay parçeyek xwe bikim nikon şekir lî hîn nexweş şişt. Qene cihê we xweş e yan ki nav bajêr de ki vê kelkelê kon li wir nav. Em bifetisînin germ e meydanîş nayê işte. Merheba ki xaltiyê jî bikinî. Xal çax te bi xêr. Xêr selamet. Tu çi dikî rehet î? Wala şükür ho hûn jî xêr hatine. Navê te bi xêr. Navê min Gul e Gul. Ha xaltiyê Gulê. Tu çi dikî hal kêf te çi? Wala hal kêfê çêşt xane gi hewşîne tê me vira mektebê dola tune. Dew du mecûr germ duê tîn me jî. Şîr du mecûr germ duê tîn me jî. Stayê ho vê û evî de çûn hem nî nûnêm ke şîvê wîm kebab ke kurik bixwin. Her da xêne. Vira yanî em bênê du depreme ceyran siqinti bû yani niva ceyran pir. Ê ceyranê hê hê xane xerabûne dola tune. Lê dola tune min dest dola de re. Va îhtiyaca we kesî re nego yan kes nego tu îhtiyac. Em bêne çirkne pere neke şunda em bêne çi nebêne çi. Boş. Tavile tînne. Mo tişt gotin ho ê tavile tînne. Te îroniyek xweş kir. Tim dê em hûn qeydê xwe ji digirin û xwe re lê dixin derin. Hak meqerna hak bulgur û tişt mişt dîngana hûnîn hena lê ew dikirim yek şekir durin yek şenekir jî diskin. Yek şekir bir yek şenekir jî ne işte. Înan li vê gundî hûn çir dikin rûyê we çitol derbas diwe hevaltiyê we çing e. Losta em ê to ke titûn mitûn dikin ev jî guribîye î nexweşa tane îlî wê re çebe sê milyar îlo coniyê ev jî în yanê tu altın ho tu ferq altın no ne bêlî tu ferq no kevê nizo mala min yanê em va çone tu bê em ê rezî riso bûne ha. Tî vî gundî tu bû kê vi derê tu keçikê virayî? Wala ebuko virim keçiko derê hûn bûm hotim vi ferq nake gi. Tu zêde zêde dûr nehatiye. La la zêde dûr. Daketiye jê. Ewa bere îlon we hev di nas dikir. Êdî me xwe nas dikirin hev diçûne dot. Diçûne dotine. Yani mesela em bênê wextê ku hûn çûk in mesela tilozika ew li dilkiya û ne diçin we hev di nizan. Rê me tune hûn. Me not kanî. Ek car. Ha, orba tune û kor tune û işte hana hana nos dikirin. Duhet muhata jin ne? Filan kaçkê vira. Ê ger diçûn çungê miriya diçûn dol mola diçûn filan bîvonî. Peki berê yengaw bi te nayê çi? Dol ke hev dero dayn dikirin, du sal hev ro dayn dikirin. Ê ro dor. Nizam axir durumê çi ne? Bê bê rehet bê. Durumê çing e, ez dixwazim tu wê me re bê. A na teze çi tol diwe? Dey bê bê çing hene hev du berdin, hene hev du hez dikine, qew giz zonin. O hene geçim işte tav dikine. Ê vê işte vê. Ecab rind bû xirab bû. Ê wala hûn jî rind bû, hûn jî rind bû, hûn jî xirab bû, hûn jî xirab bû. Yani her dêle vajî yani hêlke ve em bên qe yani va tişteke em dîn ema çi deyn kinî. Erê nana ê berê jî ê berê jî na qe ê berê jî xaltê bifikire mesela tî tenê tu ê nas nakî tên û te dê te te cilkê he. Yani na teze qe ne hewkî bi xwe jî dixwazin ki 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 newe jî tu dî qerare xwe. Yarê yarê wala. Ew jî qerar bû ew jî qerar bû çi çi xweş bû. Wala xaltê min Xizir heqê we rahat razî we ama yavaş yavaş derenê ti gotinin wiha win. Xwedê we melxê kêm neke, Xwedê we razî we. Em ê işte pê çavin xwe xwe hûriyane gora. Durma me diya ay kema kam şive vam kam kurik zor bix. Dastê dolo tolay. Çi duma gam duwê em pê digirina dirijîne. Dovêna mirîşk mirîşko. Da Xwedê. Tamam Xizir hatê te jî oxira. Xalê min navê te bi xêr. Navê me Eliyeko bû. Keke Elî tî çend salî? Az. Valla doğum olarak 55 doğumlu ama ev jî 55 doğumlu. Fakat belki bir çoğa doğumê me axnî şazmiş kirin salê min yaxin heftiyê ciwarê heft. Wê çaxê tê bîra min mesela kalanê min wana jî tim çar sala pênc sala gotin em gir rêz kirin. Çima eceb hûn ga kirin? Çima digotin ma kurê gir bibin nerin eskerî. Lê ma gir şola ew ke gir bibin hîn yani eskerî. Ero dê bavê me ewlama xwe tune û salê min niva da 15 salî bû kû kotu ew. Kû kotu em çûn Qoçoliya nifrûs memûrê ew bi min kanî gûyatiye dê bavê xwe dizewcîne. Mevlama wan wir çêkir hîngê min xwe yazmış kir. Yani wat. Sala xwe kir. Yani te dikî her kimligê xwe hilgirî bav dê te evlenme xwe tune nezewcine. Ma ma ben em çünkü yani ma yazmış kin. Kêto guvarek em yazmış kin. Em çünkü evlama dê bavê me tune. Me evlama wan me çêkir. Yani te dê û bavê xwe zewcan dik te kimligê te. Nifrûs memûrê kanî gûyî hotiye ku dê bavê xwe dizewcîne nava xwe yazmış dikî. Yani te dê bavê xwe zewcan te nava xwe yaz kir. Min nava xwe yazmış kir. Bûye xêrê te tiştek na. Mu ew ji bira xêrek te ve te dê bavê xwe re kiriye. Ya zamana wê çaxa waşîliq bû tiştî nazanî yazı tune û qanûn tune û televizyon tune û mesela radyo tune û qasta yayın tune û her ke xwe rêk dewarê xwe xwedî dikirin yek rêjberiyê xwe dikirin nona xwe dar dêxistin. Qıtlığı bû. Wellehî em rewin bavê me yani çalışmak dikir timî xwe de yardım dike xosî tozî bû. Her rewere îj em sê kur xwe bûn diya min bavê min va şev rû cara nadiskînî duşxilîn mêrka me re qazanç kirin yani li me re milçî kirîn pez ew kirin tebiyatê rind jî bi me hu kirin exlaqa dûrxê jî ber me xistin ya rind ve ya xirab ve me jî teqîb kir. Me jî şixul jî mîna wan me teqîb kir o kerema ex şükür. Salê min dew heft bûn çûn bo xwestin heta kirin bû konîn me ter hev du nedî. Kirin bû konîn sê reşûn de hingê poş beriye derket me hev du dî. Mesela carkê ji hûn derneketin ne tev mesela we nego kam çû. Bo me tune dûrî. Bo me tune kako. Çima cem me mesela dî min bav me bêm pisma me evin xwastine. Xwastine wana ji danê gurokê ku em çûn pastanê. Ewala gurokê çûn ku dondurme xwarin. Dê min got dondurme hewkî miha got go Husên ez vê dondirmeyê çi bikim got bike barî xwe tu yê ber gund bixwî. Yan ku bi wî şeklî ku xwe re nav hev de hev dikirin. Konuşme bike. No no dore ma tuştî wing nadî. Wala ma tuştî wing nadî. Ok min şa bikirîyo li vê awê re min çor şûre bike na şûro jî aniko me bike. Mîrote qalpo wî li min e cilî dev min zode dev min kî kî pav diwê aniko me deng. Derbas bî wext. Oy sor sor wasin ber xwe do bê ke ku we pêl çovê me nê. Mar kes kî xweş be li mala xwe weşte yeke li mala tê yeke nizam kes sê kaç kin ma xweş me li mala xwe ne. Niv her kes me nibi gê zewico ne şükür. Xwedê were bileşene. Ber xwe dor bê soxlasın. Ê xalê min niha xaltî ev nake. Xaltî. Xweş piş nekir. Yani başta hûn bi xêr hatin û we pêl çavê me ne hûn îstek dikin ek me di yayînê kin mesela em konuşme we re bikin em jî memûn dibin Allah razî olsun ku me sayîmiş dikin e digernek helqê xwe uyandırmış kin helqê xwe toplamış kin. Ya me siftê me va konuşme xwe bikin me nekir. Na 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 hev de em ê bikin tiştik na. Hev de bikinî. Na. Xêr hatina min got ser çavê rotina min mayîşî we xêr li we dorê li vê rintir no we. O me xanî me ji xera bûnê ji te miyata deprem em ha kapaze kirin em qodanê me şikaştine. Em hatine ketine bin vî mektebê li kosûgin kuda terre. Yani xaniyê we vi dere û xaltiyê me. Xaniyê me li dere hûn ji wir ne vira mektebê me hatine ketine vira. Me xaniyê me xira bûne. Xaniyê çar mala du qat bûn ku dudiyek karika û dudî jî min û yekî di bûn. Ji te deprem bû hur her çar jî xira bûn axir hesardanê me yek bi kepçê xira kir yek jî ingî baniye lê xêr tê tune ê betonî baniye xêr tê tune ew ew jî mecbûr xira we û kurik dest wê Derketin çûn, îşte vira ê çûne milkê magî bû rê çûne derke hew qezencê xwe dikine. Kurik ma xweş bin yanê ne kurik me ne. Hese keçik me kirin bûk ê xwedan kurikin xwedan mal in. Lawik jî me şeş in me her şeş zewicandin. Ê kişe kirî me dan mektebe ê ki bi xwe gwêre wergirtî bi xwe dikine ê ki jinê xwe gwêre wergirtî jinê xwe dikine. Yanê nana xwe rehet rehet tê der. Ema em jî qe xwe de em jî êşta hîn mi xwe sîkorta li kir, bi pere li xwe sîkorta li kir, oylixa mi jî hê. Milk mir jî min lê re pir kirî. Xwinî her şeş roj jî hebûn û vira sê çar xira bûn niha jî ez bajêr di viran in ê hev du îdare dikine ê xwiniyê bajêr de hev du îdare dikine. Yanî em bênê tu em bên pênce sala de we ne kurik we gihan em bênê zewican we malê wan jî çê kir we wî şêwa temam kir. Hema dol olarak bi dolê sunetê ve min da dolê kirine. A da dol. Gijî ralê wan, zêrê wan, gibş bi sifte li pîbazke xwe dixwest paşgera Xwedê. Xwedê do mij mij kir. Kedê we sowa xalê min wela we emek Pir mezin jî kişandiye û şanê ew bû. Eyvallah. Ama depremê jî te ew ke qonadê mişkênand. Ew tofan ku ser giya re hat. Nîvê Tirkiyê çû. Ne em neçûn. Sedê nîvê Tirkiyê çû dorê. Kurdên me jê xweş in şukir. Gêl mola xwe ne eynî zerar jî dîn xon jî çûn dîsa jî vê şukir. Şewal Xwedê re. Tik merivê tu nexwe. Ê wela xaltê me em kêfxweş bûn û em kirin mêvan tu gotinin tey dawî hewa em hilgirin em her. Dawîyo? Ya herî dawî tu dixwazî çi bê? Gotinik te hewa. Tu ne qurbo. Do tu ne. Na na herî herî dawî mese gotinê tey paşiyê tu dixwazî çi bê seke em bigirinî. Dawî wê re dihên dawî. Yan tu dixwazî merê te hewin tu silavê xwe pê re bê û silavê xwe ji bê em re. Dorê kurê me hene ê li İşte êkê li me re tê wêkê nizom li. Weşa em em wana giya re silavê xwe bikin. Silavê me li giya re hene dorê sax û lasin berxwedar bê we pêl çavê me nê û xêr hatine Xwedê li wey razî we û işte me şe bikin me du sê krampajê bidin em ê şenok mê dorê. Dev me. Niva car de car de. Sax û lasin berxwedar bê. A herî dawî tu dixwazî çi bê em wê ji hilgirin em henî. Silav tu bê milet. Tiştê ke bixwazim welatî qûnatî pê li çavê me wan neye ku tu vegerin giya me re îzat silav kin û em memûn dûne ku em yê hilgirtine yayînê yekem mesela toplumê xwe ev yan bîşta vê depremê pir zerar kir. Ku dewlet yardimiye neda milletî deprem xwe deprem bölgesi ya pir perîşan biwe gî hala di vir wê çadir madir a dana du meymanek baran bibare. Ku va barana meselek na barî millet bo milletê ku de here. Lazim e dewlet vê önlemîş ke. Mesela me hûr Cumhurbaşkanî me 25 sal ne kî li vê îqtidarê rûniştiyê. Va milleta kî vî reyna dide vî kev ji vî milletî destlemîş ke bêslik e. Ê ku millet jî perîşan bûye çer bibe. Önemli olan vay. Tabii canım yani işê xwe ye. Kevan na ew kevan na em bênê tiştek din işê xwe bira işê xwe bikin. Hatin hatin seçim dûn em ê ho bikin ho bikin ku seçim rawirî nakine. Lê seçim rawirî nakine. Tamam xala a xizira têke we de şana va êşa ji demek ew de em bêne em piştgirê bidin hev em ser xwe ve bavin şanê. Yala Xwedê Xwedê. Lê Qalekekî min mekin, qala malê bavî mekin. Êr bermedin nav dilî min, ku li birînim ve mekin. Axkekê min jim Hüsêno. Ra ça te bixêr? Xêr selamat xêr hatina bî. Eyvallah xêr bilê nava te bixêr. Songül e. Eva Songül tu li vî gundî yaşamış tî tu xelkê vira wî. A ne vî gund me bajêr dihatim ay tûtûn dikime vira tûtûn me ji diher diketî. Mesela gundê we nava gunda ye tu ne vî gundî. Berê tî li vir î tu nayê li bajêrê. Mêrkî min vî gundî. A jî mala biha de bû ku hatim. Hatim ema hatim bajêr. Dûrma me tune dî em hat vir tûtûn kir. Tûtûn jî diher lê ketiyê. A dûrmê me. Der çima lê dikeve yanî germ e av tune çima? Wala avê vir jî gîtkîde kêm dibe diher jî lê dikeve. A êmage me tim tim daha doğrusu gund gey tare boş ne. Yani gê done tûtûn dikine kêfe xwe dikine a dikine ho dikine ama tî dikî dikî û coke re jî tare. Dê ew dolê dihatine li dûr xweş tê me re. Are. Peki no teze em bêne we dest bi danana tûtûn kiriye yani piranî xelas kirine hen heval dereng mane ewna dadin. Sökmîş kirin cok di dihoniştin. Ewna nexweşî lê ket. Wona wona nexweşî lê ket. Kinga diwan radikin car di dadin. Are. Peki em bên va gundî çend mal li vir hene çend xane ne? Ne hatmiş. Şêşt pir. Abi wala ez nizam işte ez hatma. Derva teyze. Der hatma vir tûtûn dikime işte. Vira mesela bênê yani vira millet heye û dihin cem hev ditên ew hevaltiyê hew merlixê hîn devam dike. Are wala gunda bajêr pir pir rindirin. Marlığı jî heye, insanlığı jî heye, em tarin cem hev tên. Yê vira hingî hoş görüşlüne, hingî hev di fom dikine. Ê bajêr tu dorxî rêva çû jî ev moneke te bir nebî va naçe re çû. Yani yên tu dê bajêr qalok heye ki tu nav vê qalowê de negerê dê vay ew e. Tu li vir de ne tu kan xwe rahat çêxî rahat dakevî jêr. Em vira tarin naver, tarin ba cîrana ro ser me tare, mişt xwar û reş miştin, wira em dur wingî çi xine dane. Çar diwarin û xwe re. Are. Nav va îşî we hûn ê heya kîngo mesela vê hovînê tê li vir wî. Tu em bên tu va meheke tê vir ê. Em heta zivistan vir bin. Abî destê me jî we dîn em ew jî me lê kes şiştin rawirîn. Em êmegî me ji der nêxe işte. Yani va demê dawî de hewkî dij hebêm qey sixintê ye. Ne mîna berê rahat nine. No mîna berê işte av havasa av havasa tütün rind e yani. İşte winga. Eyvallah Xwedê rahatê ke we de Xwedê were warike sağ olasın. Warike Xwedê yardımcı we baş. Na vira zêdetir hûn bi çi qezencê xwe dikin îşê we çi? Vira işte hen devir xwe dikin, dewer hindik e, xone işte tütün e. Dewar çi ye mesela pazê hûzik e an dewarê ger e? Çend her yekî çi dihek bizinin, işte mongak e, tütün e, işte wo tiştê hûn in. Tütün re roşmiştû ne. Berê genim jî dikirin işte niva dest tütün kirine, tütün jî o destê yasaxê hûn ew şû bû ê wan. Na rewş çinge yani ew yasax zêde tadê li we dike? Siftê kirin lê depremê şûn de jî elahî niha re tiştûn tune. Ez êm qey îsa navbera seçime heye seçimek de we zêde dayîn xwe. Andî ê hûn biwa. Heta seçimê tiştî hûn tune. Vira em bînî mesela cihê we xweş e, min xwezê xweş xweş e hûnik e ji li gor gundê dê em hatinî hûniktir e. Mesela em vira bê tûtên zivistanê hûn çir dikin dirûmî we hûn tên cem hev hûn çir dikin. Tên cem hev işte zivistanê ew dikin vê dirê ro dikin tûtûn lê dikin wek dî jî işte çir bikine zivistanê wê. Yani işê tûtûn miletê qey mehek e osna ne mehek e. Na. Na. Ê biharê dest pê dikine sodira dikine ya işte dodine heta ro dikin vê turê hişk dikin vê durê lê dikine. Lê dikin dirfûşin. A geçimi wê. Niha me got li va gunda çend sal in hê ti tarîx dîroka xwe yên behsê çîrokê wê dikin ne înce. Va gunda Qurmûş bûye vir de berê dilkiyo vir de bû. Paşê 100 salkî vir de vir veqetîn çûn Uzunköyê. Ha yani berê dilkî li vir çêbûye hûrik hûrik li vir çûne wê jî. Vira çûn çû. Çima çûne wir? Wira hîn vira xweştir eceb. Ya vira gund vir qelebalix bû dest pê vira jî şûnê xwe û çûn. Û em kêfxweş bûn me te nas kirî ya tu gotinik te me re hê. Sağ ol, teşekkür ederim geldiğiniz için sağ ol. Allah razı olsun. Wala çawa te bi xêr? Xêr silamat û xêr hatin. Xêr wile navê te bi xêr? Navê min Etfe. Niha em vira we erdê xwe seya avdan em bênin xortimê xwe ew dikin. Miş dikin em titûn kin. İşte vê kine rokin pê karika bina xwendine geçime sağlamış kin. Yani geçime me odiye mana ve. Ki me ne memur işmeri jine û işte meska tomzane û bine em ing titûn dadin. Çar tane talebana. İşte mecbur em dikine. Ê çitol dere va qazancı we hewkî ber hev de dikeve yani hewkî tişt. Yani ovê me kem e. Ovê me cê de tê. Ovê me hewa qazancı me rind e. Ovê me ne jî ê sekizinci ayda qazancı me hişk dibe. Yoksa ki yani ov hewê rind e. İsal av heye hewkî qen. He îsal he. İsal nemîne solçini. Solçini mesela sekizinci ayda tutune me hişk bûn. He. Vira mesela bên hûn ê dest bi danana bikin belkî heya sê çar ma hûn ê nav va erdî tim bişuxulin. Bikolin. Hatta 11. aya me nav dana. Hatta 11. aya işte em 11 10. ayın başı 10. aya me rotkina. He, çünkü ove me hava 9. ay 15'i 20 ekine me erd nomina. Ama ov nau e dimine darang dimine darang dikabe. İşte mecbur işe mecbur. Eyvallah o xizratê ki we de Xwedê were werike. Ayağınıza sağlık. Keko merhaba te. Merhaba xêratê. Çawa te bi xêr? Xêr selamet. Navê te bi xêr? Navê Hüseyna. Na Serçavaratê. Eyvallah çawa te nêşe. Na keke Hüseyin te vira nav erdê xwe te dikî vira çirkî te verê. Kına tütün işte geliri maddi manası sadece sa tütüne. Genellikle işte nava gonde ma ge tütüne. Tütün bitir tütün matını. No. Belki de yani bazı da var tütün otunu vira. Bare pir rû na teze herkes gorî tê. Ama ard ma henge küçük bu yani mana ard fara kirin ma gır kirin. Henge işte de geçme henge yani isale bare heng rinde bu. Yani edem qey konfor zêde diwe hewkî insanlığı mirovlığı ji dimire dilive. Aynı insanlığı dimre işte. Yani millet ki pir xwe dide du keyfê xwe û rahatiyê xwe dimezikê ruh paş de dimîne û dimire neçarî. Aynen o da valla. Na te vira te erdê xwe te va hewk fere kiriye ne? Li gorê berê tu niha jî te seya avdanê te va damlama pê re dên bi Tirkî. Tu niha vê sîsteme te dikî dînî dûra çirkî va erdê xwe. Dura işte ki ma tütün kim. Danê. Tütüne. Yani galip jehre ma öyle gelin pek ama nokuna. Erdeme çugün yani biçerne da sadece tütüne gelir. Vura git tütüne. Ha git işte katını. Vira hewkî edem qey tütün nêzî sê hefta mehek ber ve sax kirin danan. We hewkî derengê xistî. Wela erdê ma vê hêlê derengî çi qas danê orengê re. Nexweşî lê nêxe. Derd lê nêxe işte. Got îsal got hem tütün derd lê xistî. Erdê vira dikin germ bin rind. Wê sayeyê pagê ma derengî xist hewkê. Vira jî herê hewk di gor derê di deşte hewk di hûnik e dest wê hewkê derengê dikeve jî ew dibe. Aynen wele. Nav va gundî mesela tariyek xwe heye te bîstiye carna kala pîra behsê vê gundî kirine li ku hatine li ku çûne mesela jêrekî digot dilkiya digot siftê li vir bûn. Em dilkî li vir bû ku dû re derketine çûne wira. Na dilkiya siftê ne vir bûn ê paş ve gozê wan bû. Ha du vaşta pir bûna vê hêlê girtine wê hêlê girtine baya çoğalmış bûne yani. Na dilkiya dağılmış newna taze bedelli bû. Baya bir karabalık bir kabile. Ama işte dağılmış bû hêlke dewletê hêlke işte ê çolê avalê çolê. Dalmiş kirin. Ha nav av de dalmiş bû. Keke ma xwedey te rêzû e ti gotinek te dawî me re hewa bê wa me henê. Kamşî bixwe na bixwe wela. Çayê ba. Vay ji xwe sakinî xwedey te rêze. Eyvallah helqa hat bit. Hon çawa te bi xêr? Xêr selamet. Eyvallah navê te bi xêr? Navê min Elî ye. Keke Elî tu vî gundî tu xelkê vî gundî? Ez vî gundî me. Tu çi dikî niha tu nav hefşê xwe de nav erdê xwe de kare te çi ye? Me nav erdê xwe de me nav xoneyê min e em ê bajêr têne xonî bajêr jî heye îşte hol vira kurikî îş dana îşte me dereng dana ala dîsa jî em bên çi îşte erdê me ne ke çi. Yanî hûn li bajêr zêdetir wir dimînin û gund jî dema havîn diwe hûn tên vira? Em payîzê terin gund bajêr Em noj tên bira işte no germa niva li virim rastî min jî ez şekerî hê filan işte. Tu niha vira çir dikî tu avdane dikî? Avdane ovê işte terê korkê me berdane. Vay zêde biyê vir de terê ser xira dikê. Evra çi dana ya li te va bostan çêkiriye. Bostan edem qey. Bolcan in işte îsot in. Tişt mişt işte bolcana reşin îsotin tişt mişt işte. Vira mînak te gotî mînak te dereng hewkî dana. He dereng tabî huro. Çunke ê me ji dana ne belkî di sê hefte ne. Erê erê huro 39 hovî. Huro 39 hovî. İşte ma dereng dana me won kurikî kes mi tune û işte mo son ne vajî mi sadir madir hê o bê he mi waz hem porçokî xwe re danim. Xwe herim nav işte pê hewînê mi were. Xalê min niha te tütün jî kiriye te niva mîna bere pir nakî tütüne de. No no erd pir ne birî jî yana bir jî xwe bo jû jê me min de keçkê. Tirkim işte no. Ez heta kanê niva. Ne niva li ka me tabi. Xalê me em kêfxweş bûnî xizir rehtêke te de axa rin mêzke. Bura mal mol kon na biçine çoy mal. Na na teza me wîşa kir me wan bigerin hînkê pir germ newiye. Gule gule heqî tev şewa saw. Çata bixêr. Xêr selamet xêrotna. Xêr bilê qewat bitere. Soğ bin. Navê te bixêr. Nav Moysala. Na hevala seba xêr û nav eyr ta hûn çir dikin. Tütün dadin ne? Tütün dadinin. Yanî we hewkî ew bûye çi hûn dereng. Ve hewke dereng ket ne me vê cîranê me merê me ne dereng ket î rotna dadan bidine hêlê. Her du yardimê piştgiriyê didin em ê çitol dere niha wextê tütün e hûn çi îş dikin gund zêdetir çi îş hê varana milet çi îş dike? Gund işte em tütüno dikin û yekî sewze mezin dikin dewar heyk dewir xwe heyî yek rezê xwe heyî rezê xwe dikin wekî tişt. Niha va sadire tütün e. Ne va siftê toxim datînin mîna mexteyûzê va dowe sadir em vê re dênê sadir. Erê em vî re dênê sadir. Va em bênê sadirê te hewkên got mîna şitilkê bû em tênî nav erdê xwe dadinî ew dowe tütünê me. Em xwe xwe jî diçinin yek tuneyî hal digire. Dikir tîne dodinişt. Sadrê xwe bi xwe jî dikin tune we jî hûn dikirin. Tune has kir tu mecbur done dikir. Nava îşa eynî tê kirin bi belkî çend sal in îşê tûtin hatiye mane heye. Lê va îşe zêdetir ser piştî we ye dêm qey piştî jina ye. Te lê binirî he yanî cizêke jin li va îşê de dûnin çi ye? Yanî tene ne tûtin e mal e, kurik in, dewar e. İlk dewr xwe mesela mongo min hê xey tûtin dikima û em sêr û çilge dikine û îk tune jî te tûtin dikin wê vir kirî ji bajir kirî em xwe virin em ê vir Bajir rûnanin zivistanê narin nê. Xwe virin mesela mala bavê me bajir in cem xwe vê derê ne. Va îşa mesela hûn hira dadinin hûn ê heya kînga va tûtinê xwe eşkin û kêrê xin çend ma. Ket. Ê min mesela te me jêr done yê şine. Na na mesela em binê yê jêr. Mesela we du hefte sê hefte ber vê we danaye. He heya he meheke çer rone. A heya kînga va îş tûtinê we sax dibe. Em bê hûn kêrê dêxin difiroşin çend mah dajo. İşte yek hovîn de payîz de rokirî hîn rind difiroşe zû rokirî hîn difiroşe derên ketî ji hewkê santale diwe. Ablê me em ê cara hevala jî bipirs ka çir dike a xizira têke te de qewet. Berxwedarim. Navê te bi xêr e? Navê me Elif e. Na hevala Elif hûn çir dikin hûn tûtin dadinin? Wala em tûtin dadinin hekê derengin ket. İşte îşê me meslege me mecbûr. Berê vaya va tûtina bi pija dadinan. Na teze damlama ye xişt e. Aynen. Ê daştê xiştê dodinin vê derê de ge xêtam dodinin ge hona işte Av hewa axî em bênê nerm we. Me didonê siftê. O niho jî işte çax xurt ew ê kirin. Domlama. Siftê çelman hewin xet hew. Çelman dikirin. Bi hol gididanê ew dikirin. İşte niho jî ê dine yê qola çi yê kem niho pê wê hen. Va tûtine yê yerlî ye ya İzmirê ye? Va yê yerlî ew bî. He. Va çend sal ne İzmirê ji hatî? Ê deştê û bo de mena genelde yê İzmirê dodinin. Va de niş dî hovî. Ê İzmirê dedim qey baj ez. Tabii yê baj jî dikine. Ê çax hovî jî kirine yê baj jî dikine. Ama va de niş genelde yê hovî. He hovî. Hûn xelkê vî gundî ne hûn ne mala we falan li vi der naye. Em ê gevirin gel bajêrin. He. Dem çir bikin işte yek duayê duê. Pek vira em bînê yanî gundik xweş e, cihê we jî xweş e. Yanî hem hûnik e hem hêlkê we hem çiyayê we hene. Va derê min yê şînê yê virê xweş e. Ama işte em ku va ew hona xirab bû jî hewkê ew me xirab bû. He. İşte xwanimanê me xirab bûn, dola me xirab bû, mala me li ortê ma. Wala em her henî derkên. Wala tê me xirab bû işte nor. O şona xwedê dest me re de qola bike. Yapacak bir şey yok. Min got ser giyar da bariya erê bû şona bi xêr û xweşî. Mebal per mirin. O işte dîsa ji ko xwedê duêç. Pek em bênê yanî hûn niha vira dişoxilin em bên karê gunda zêdetir ser piştê jina ye. Kore me toy tûtine. Na na yanî karê gunda min got zêdetir ser piştê jina ye. Tabii wê re yanî ûn ew bî. Yani ne tene erdanan falan kurikin, devara, mala. Mere birçî bimîne ew bî. Valla wê re ûn. Pek em bênê yanî hûn mîna jina li vî gundê dirûmê we diyalogê we yê çinga hûn nav xwe de hevaltiyê we yê çinga hûn den cem ev tên hev dira yardımê dikin. Dikin tabii dest me de tê em gê dikin yani. Em ter rûdine tev çoyê xwe vedixwin nanê xwe dixwin yani hevalgê hev pê hev ê rind ê ro diverê. Em bênê Hele vî molkê hûro. He. Ay bajêr muştayî hat me hûro ay tu me hêlê. İşte em ro dere wî. Em ro dere de me re çir bike. Xwedî erde dipirse. Tamam dikim bişorin me du deqa deng kir. Te dê bişorin. Ne me henek xwe kir. Xwedê way rozî we min gotî were qewat be xizir rahatiyê ke we de dîsa. Ser çova ro hat. Aynen sağ ol. Onca sağ ol. Şeva bi xêr temaşevanên me, em îro jî wek bernameyê Nûrhaqê em hatin Semsûrê. Semsûra em hatin gundê Dilkiya. Dilkiya hewkî jor û em jî hatin qeziyek Dilkiya. Pê re dibêjin Düzağaç. Em hatin gundê Düzağaçê me vira mîkrofon dirêjê gelek xwe kir. Me got ka miletê me vira çir dike. Î nav erd de ne, îşî xwe dikine û silavê xwe were şandin. Em ê silavê xwe we jî bidin wan û bi bernameyek di dîsa em ê bi hev re bin. Ali qurbati cömerdi Rındo rındo ti cömerdi Ti cömerdi Meryem merdi. Wari karam ehsane Majil vatanga berdi Majil vatanga berdi. Música.